Min doxuma pêxemberê me bû. Em mewlûda wî bû. Serê şeveqê xewa min nehat. Ez ji kerbê wî dikim can bêrdim. Ez heyecanlî bûm. Min da rê ez hatim devê deriyê xwe ketim erebê ez hatim ji bo wî. Saet li heft û nîva ez derketim ji malê. Ez hatime. Ev der ciyê mewlûdê ye. Em ji bo mewlûda Resûlê Ekrem em hatine. Bira Xwedayê min jî bibîne, pêxemberê me bira bibînin. Ez di heqê wan de saxlem im. Carkê Xweda min kiriye dostê xwe. Çiqas sala mewlûdayî be, ez salek li Seletê, mala min li Seletê bûye, ez hatime vir, heta mixribê em li ber îlahî bûne û li vir jî ava vê neqilê me dê va em hat. Însanê ku li dû îmana wî hebe, Mihemed Mistefa mezinî wî be. Pir xweş e. Em têkevin agir jî em naşewtin. Em me roja ewil em zarok bûne, me Xwedayê xwe dîye, me pêxemberê xwe dîne. Li gêncê me em nahêlin gêncê me te bileqin. Pêxember sevdalî me û el ser pêxember dîn û haro me. Ez dua dikim, ez dê Rebî tu derê vê belayê bê girtin. Rebî tu vê kuştinê ji dinyayê hilînî. Rebî tu îmanê zêde bikî. Rebî kafira me qeland. Rebê alimê koka kafira bîne. Rebê alimê îsanê ne di reya Xwedê de be, Xwedê îşî wî li hev neyne.